Rêya M4 a stratejîk di navbera Cezîra Rojavayê Kurdistanê û Helebê de hat vekirin ku ji ber şerê navxwe hatibû girtin. Rêya M4 di çarçoveya cîbicîkirina rêkeftina 29 Çileya îsal de di navbera Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de ku hatibû îmzekirin vedibe. نزف بشرى لأهالي الحسكة تتعلق هذه البشرى بفتح طريق الام فور. Em mizgîniyê didin xelkê Hesekê. Ev mizgînî bi vekirina riya M4 ve girêdayî ye. Çûn û hatin. Rê li ber tevgera sivîlan û tevgera bazirganî ve vekiriye. Em niha tîma serokatiyê ji Helebê hatine û li nêzîkî Til Temirê ne. Niha asayîşa navxwe ya Hesekê dê rêbendekê li vê derê deyne da ku ewlehiyê biparêze. Dirêjahiya giştî ya riya navdewletî M4 li Sûriyê derdora 691 kîlometreyan e. Ev rêya stratejîk ji bajarê Laziqiyê yê li ser peravên Sûriyê li rojavayê vî welatî dest pê dike. Di bajarên Erîha, Cisir Şixûr ên Idlibê re derbas dibe heta Helebê û piştre di navçeya Kobanî re derbas dibe heta digihê Til Temirê li bakurê rojavayê Hesekê û li ba bajarokê Tilkoçerê yê rojavayê Kurdistanê li nêzîkî sînorê Başûrê Kurdistanê bi dawî dibe. Ev rê ji aliyê aborî û lojîstîkî ve xwedî girîngiyeke mezin e. Helebê wek paytexta aborî ya welat bi benderên peravên Sûriyê ve girê dide. Her wiha navçeyên çandinî û petrolê yên li parêzgeha Hesekê bi navendên pîşesazî û veberanînê li Helebê ve girê dide. Lolo Xan, Rûdaw.